ملت دیواره اول سواغ دیواره اف گوتن عید شیخ سید پیرانه دین و ملت متعهد بذاتن مختلف اعتبارن شیخ سید پیران کوره محمود فوزی و نوی شیخ علی سبتیه لپالوی ده سال 1845 جدا اکتبه علمی خول مالازگیری لموشه لخونسه و لپالوی ده مدرسه آنده دگره هم اولداره هم جوالات پاريزه جبون تواخو خدمتكي مزندكه Şeyh Said Efendi Malbatavi Malbateki Dirokiye. Yani 1639 Kasr-ı Şirin Uçaku Bey Evkaki sözleşme dibêjin peyman. Dûî peymanê da ittifaqa dagirkerê Kurdan çê bû ku wana imha bikin, inkar bikin û bifetisînin. û di wî demê da di 1939 şûnva di waxta Muradê Çaran da ji Bexdayê vedigere Malbata Şeyh Said Efendi jî ehlê ilmê medresê bûne, tiştekî insanên taybet bûne di welatê xwe da. û problem çêdibe di mabêna wan û Osmanliya di Muradê Çaran da. û dibên were bey'et bike, bey'eta xwe teze bike, ew jî dibên hûn zalimin. Li hember wê zulma hanê ku li Kurdan hûn dikin û li me dikin, li ummetê dikin, ew wana qebûl nakin û em bey'et jî nakin. Maalesef kıştıkan lisandı şurada derbas tıkın. Günde o anda şevutinin zaru zeycu jinu hemuyan lukujun işte çen hab zaruk ceydi feletin. Şeyh Said Efendi juan juy malbatiye malbata Seyyid Haşim'e. Yani malbateki taybet üye daima hember zulmü zalim asıkinine. Bu Şeyh Ali Efendi pişti kucu Mevlana Halit ve katetti pali medrese dergah ekibedik ki ulu Diyarbakır ile Ahmet ile Harpet ile Mugigol ile Muşi talep mensube üye buna halife üye buna bu Şeyh Said Efendici Lay Şeyh Mahmud Lay Şeyh Ali Efendi'ye yani Lay Şeyh Ali Efendi'ye mezine جوی مناسبتی و گلکی به حسکرن مزند به و لی خودی درد کردن. Şeyh Said Efendi bu endam rehistinin ne? Yani Komitə İstiqlal Kürdistan'da endamını ne? Tekili hey yani rehistini tekili bir gelek şahsiyet aradaniye. Yek şivanajı Şeyh Said Efendi'ye. Rolavi Grani pişti girtine Halit Bey'i. Yani dema Halit Bey seroki rehistini yani bisti kanuna avul 1924 Erzurum'u hatta derdest girin. Yani kadro rehistini siyasi grani hatın derdest girin. Pişti bir rola Şeyh Said Efendi derdi kebe ordu. Yani tekil dar bir ekşiti tabi Mervat Yavan şey. Ev büyük münasebeti işi. Çünkü bavi jikrin devleti ifade istendin. İşte 24 kanuna ol 1924 anda. Burada yani Halit Bey demalı girtigah bedlise yani hem Merve Xara hem rehstin ra habereki dişine dibi yani haziriya xad berdevam bikin. Yani gırtınamın pır yani nekin astenk yani eğer der vak ev xabat dom bike ev astengana ev çaresel bibin yani xabata xad devam bikin ama Haydar bin ev devleta duhaza demek ki pır nezik da viya biteqine yani hin ev em bin xabata serhildani ne giştiye merhala serhildani dixwaze via di demekî nêzik da têk bihere yani niyeta dewletê dizane ji bo wî jî ew ke dema Şeyh Said Efendi em bên ji xenûsê derketiye işte
berb Ahmedî Duan duy gerê da jî em bên çend qonağa civîn bivîn kirine işte yek ew ke yek kanî reş e yek melekane yek çan e o ser dara henêr hatiye lijê van dera işte duan civîna da jî aslında ev mesela hatiye münaqişe kirin. سەرهەڵدانە 1925 a Şêx Seyid ne şexsî سەرهەڵدانێکی rêxistiniye xebatekî dûr û dirêj e dema peymana Sewrê kur jî dikevin hewldanekê Şêx Seyid û rêhevalên wî jî ji bo azadiya Kurdistanê bi rêxistin dibin. Wata ku serê 1900 destpêka dunyakî teze ew ava kirin û Osmanlî têk çûn İngilîzan emperyala dunyayê ji xwe re hinekî heval peyda kirin û Cumhuriyetê dan îlan kirinê û destpêka Cumhuriyetê da bû ji xwe û çawa İttihat Tereqqiyê bû li ser kar. Duyê esnayê da Kurd jî di xebatekî da bûn, xebatekî netewî da bûn, rahekî di wan da jî çêbûbû û dernek komal momalê wan çêbûn weka Kurd Alî Cemiyetî û Cemiyeta Cinan û İttihada Kurdan û tiştên wer çêbûn. Eleqê Şêx Saîd Efendî bi vana bilwasite hebiye yani direkt neketiye nav wan lê eleqê wan hebiye bi hev re û medresa wî da dergî û xezete dihatin xwandinê xezete û çayê di mehêla carekî derdiketin veya mehêla carekî dihatin di medresa wî da ew hewadisê dunyayê jî teqîb dikir yani însanekî pêşverû bû ji ilmê maneviyatê zêde meselê sosyal ra eleqê wî hebû û Kurd bûye Kurdistanî bûye û dînê tewhîdê dixwe da teqîb tetbîq kiriye yani ji dînê seltenetê dûr ketiye daîma li hember seltenetê bûye. Wexta ku fehmiye Bilal katibê wî ye jêt pirset vê şêx bi berayîn em ê dewletek Kurdî deyînin ya dewletek olî deyînin ê divê fehmî qê ez nizanim law tu li mêjinakî rojî nagirî tu terkeselatî ez dîsam te kiriye katibê xwe katibê meriva jî sirrê meriva tevî zanin kam te dikir katib ku eger neyetek nî sahibî neyeta wî dewletek Kurd dewletek millî ava bike û milletê Kurd jî bîna milletê dina di welatê xwe da bi serbilindî bijîn hedefa wan hedefa wî û hevalê wî ew bûn wexta ku meriv li ewka wan jî dinêre meriv divîne yanî helwesta wana ew ticar ferqiyetê nekirine nava Kurda ne ku em bêjin rêxistina wan dinêrî rêxistina wan ne rêxistina mella û şêxa bi tenê ye di rêxistinê da kesên ku qet li mêj jî nakin hene ew bajarî hene ew doktor hene qayda ku min got evana pir oldar nînin gundî ji rêzê ku ti belkî di alê oldarî da wisa qewet oldariyek wanî bi qewet nîn ve jî ketinê ji gundê min nêzî wê demê gundê me belkî 20-25 malviye nêzî çil zilam çûne farqînê stendine ew û eşîretek dinê û ji wirê jî hatine gotin em ê herin Diyarbekir bistînin ji 10 kilometre ji farqînê vir da têk çûne li wirê şer derketiye têk çûne ji gundê me dihef şehîdê me hene li wirê her du jî cenazê wan li wir mane. خدان خیرات نه جواب بشین پس میمان احمد
Dema şehre cihane ayekemîn de Rûsan roşlata navîn işgal dikin. Şêx Seîd jî divê demê de bar dike navçeyê Pîranê. Divê wextî de peymana Lozanê ku Kurdistan ji holê rakirin û rexistinê olê qedexe kirin. Şêx Seîd ji ber zordariya li ser gelê Kurd qebûl nekir û serî hilda. Di 13 Sibatê 1925 de li Kurdistana Tirkiyeyê li hemberê zordariyê rabû. Kurdistanê bi bajar bajar ji destê Romiyan derxistin. Tenê Şêx Seîd û çû şeş heva de xunîn tên darizandin yan ji bînavî. Nevên darizandin ama tên darvekirin, ew di doz şekilde tên darvekirin. Lê berî wan jî gelek kesa divê dozê ji bo serhildanê hatine darvekirin kî wek Şêx Eyûb wek Doktor Fan û Hacı Atî û Kemal Feyzî van kesa jî hatine darvekirin gelek kesa. Dadgeha piştî got 13 Sibatê da serhildan dest pê dike peyvê re hemen bi lezgînî parlamento dicive û kanûnekî de. Navê kanûnê takdîr sukûnê bi yek maddekî ji xwe dibêkî derheqê vê serhildanê got bitefînin got ser diherin û têk bibin ji bo wê me her temamî selahiyeta daya hikûmetê. Yani hikûmetgara her tişî biket yani gariba. Her selahiyetê dinêkê. Li gor wê zagonê wê kanûnî ev dadgeh tê ava kirin. Yani dadgehekî xwezayî nîne. Çawan bêjin berê ka dadgehekî were ava kirin dadber û dozger bi çavê tên tayî kirin em bêjin dibêjin kî gerek şertê wan hene. Gerek em bêjin ji beşa hukukê mezûn bin stajkî dikin ve tiştekî wisa nîne. Vana ji parlamentoya tên tayî kirin. Piranînê wan ne hukuk nasin çî. Selahiyetê wan gelek berfirehên bi çavê em bêjin berfirehên li hember kanûna esasî dijî kanûna esasî jî hüküm datîn. Bi çavê datîn. Li gor kanûna esasî wê demê yani 1924 kanûna esasî got hatiye qebûl kirin di wê de jî em bêjin cezayê îdamê darvekirinê li gor tasdîqa parlamentoyê mümkün e. Yani parlamento Türkiye gava got dadgehkî derheqê kesekî da cezayê darvekirinê got bide gerek wî cezayê tasdîq bib qanûnkî. Peyvê mekazagonê vê paşê ji bî havî vê xalê pejirandine. Lê ew dem jî kanûna esasî de ev hüküm hebiye lê li gor ew navê ew tên zanîn dadgehê îstîklalê ji wan re ew nî ne şert bê. Çi rêkî kanûnî tune bî yani kararê wan neyên temîz kirin, nayên îstinaf kirin. Kararê ew ro dide ronalêka darve dikin. Navê vê em navê ji dadgeh. Wexta ku têkçûnê em bêjin bi sebebê têkçûnê çi bû? Ez ê yek tiştekî bêjim. Ez divêm sebeb ew e. Wexta ku meriv lê dinêre ji 1970 heya 37. Yani ji Şeyh Abdülselam Barzanî hetanî Seyyid Rıza Şeyh Abdülselam yek Şeyh Mahmud Berzencî di do Koçgirî sê 1925 Şeyh Saîd û hevalê xwe bû 4 Bagirî 5 û Dêrsim 6. Eger van 6 serhildanê hanê ew kadroyên ku van serhildana pêk hanîn û ew girseyên ku di wan serhildana da cî girtin tev bi hevra rabûna çünkü di nava wan da dinêrî 4-5 salin bi hevra rabûna ne dewleta Tirk ne Ecem ne jî a Ereb nikarbû wan têk bibira. Helbet di têkçûna wan da em bêjin îxanet jî hene filan û bêvan lê sebebê mezin ew rêxistinbûna xwe temam nekirine. Belkî sebebê wî hinkî dîrokî ye jî çünkü di salên serê 1800 da 1810 da Osmanlı dest pê kir mîrektiya ji ortê rakir ew Kurd merkezîbûna Kurda ji holê rabû. Yani ê ku Kurda merkezî bînin bahev em bêjin ku 6-7 mîrê me hebûna wê demê ew 6-7 mîr bi hev re tev bigeriyana dikarbûn temamê Kurdistanê rakirina piya. İnsanekî ew ye 1924 Cumhuriyet ilan dibe 22-23 da meclisan da qanûn zagonê ku derdikevin û
دوقتا ساگونا کو دا 1924 دا درد کرده دوید قانون ندا تماما حقوق کردان بر انتحاد کن یعنی قبول نکن دوین در ناوا ترکا دا ارکس ترکه و تک زمانه که هی ترکیه و یا جی شیخ سعید قبول نکن نه برحی خواه نه جی بهبون خواه مجلس اول دا وچاکو قانون درکه دویداد سال نسبتا حقوق کردان هبود 1921 دا 23 دا وی قبول نکرد گوهم کردن زمان مهیه چاندا مهیه ام ویان جمران نابه ملت کل سر عردی خانه عرد نگاریا مهیه سرهلدان جیش خواه آزادی هبود چاوی آزادی جمعیت آزادی و شیخ سعید افندی تکیلی وانه یعنی اتفاقی هبود نکو عینی اندامی آزادی نینه لی متفقی هبود والی کاری دادوان مال شیخ سعید افندی پر بیه مال خوش کش خرج کریه در ریا ولات خدا در ریا بیرو باوری خدا ایشی سر بجار آمده کرن و به مهان بجار دور پیش کرن. برهنگاریه که دریج دا خویا کرن کو آمد ناکوه. داگر کرن و به بریار شورایی و حاطرا کرن. تکوشر پیل به پیل در باسی روژوا و باشور کردستانه بون. ریبر بزاو شیخ سید و رهوالین وی جبو که در باسی باشور ببین بروژان خواه دشارتن. بشف بریدکتن. آرمانچ بردوام کرنا جنگا آوارته و غیر نظامی بو. ایرو ضبط ودمه ادادگاهی نهاد ناش کرد بشارتی امروزان پرانی چوبون روزنامه ودمه اوجو روزنامه چی روزنامه استانبول'u پیشن yani سرنامه کرده وشان نکرده یا جی کسی گفت وقت چیروکا و مسئله گفت حتی به بیشه کردن یکی گفت دیتی به گفت یکی مدادگاهی دید لودری شاه سعید افندی به وی هاوی پارسناو کرد یا جی کسی نکا وی هاوی پارسناو کرد سر موی گفت نمیکن لبلی تیسی که گفت نویسی چاوی حتی ifade کردن و چاوی گفت دستی مدن و نهات ناش کرد بریار تنهیه بریار گفت نمیات ندار بکردن حبا حبا بیاب دستی مدهی بیاد زانن چند کسن کینه چی کسن قراری ما چاواتیه داین لبلی ویا خویت کرد تشتی گوام جوه داری دبینن devlet ابکی کویه حافظه کویه دگوری حافظه devleti ناخواسن دیجی کی داد ضبط کی داد کرد وک کو مافی خوی نتوی به دست بخینه سری هردام ویا ناخواسن وره به بلگه کی فرمی دا جیب کرد جبروی کیشی شیخ سعید افندی و حوالی برا پیشهیش جویره تیسته گفتن دوزگره ودمی و دادوره ما هیچ شرطه داره بری گفته که نبیجه بیا سردان که نتویه بیجه که مقنع بده بی حالی که ifade کن تیسی گوگیشتیه من بخیانت لنبر دولت رابطه بیاتی سوشتر کرد شو بدون خیانتی وطنیه لهمبر بیتی سوشتر کرد جوه دسته دار بکر راست نه نافکر بله اکید بیشه سروکی دادگاهی بیشه بیا دبی کی جوا الفقيري وخزاني ويتراس كنا كي شبوه دين ويتراس كد ل ايوه حميه قد كان ده هردو راح يكردياتي بو راح يكردياتي كان ده ارمان جامعه امري راح يبكش صاحب işte kanun örfi idare hatta ilan kirin kanuna taybeti dahaf kanun vatani ihaneti vataniye kanunu yekşi demezrandına mahkeme istiklal. O bir kanuni hatta yetki jidanvan. Şeyh Said Efendi 15 Nisan'da hatta girtin gımgımı Serpir Abdurrahman Paşa. Dem hatın ser Diyarbakır dö erişkirin yekti nehi mardida ne 12 mardida bir serneket yani pişti bir serneket
12 Mart'da da êrişa dawiyê çêbû serneket vana paş ve vekişyan weçayê. Dema paş ve vekişyan derdorê wan hêjmar mere nizane tam. Hinek dibêjin 5,000, hinek dibêjin 10,000, hinek dibêjin 20,000 insan heviye, kombiye. Piştî Diyarbekir ne hata stendin ev qewetana bela bûn. Yani herkes, her yek bir ciki da şu, yani li cem hev neskirin. Şeyh Said Efendi tenê çend kesa vegeriya çû dîsa ew. Çû çepaxçûrê, yani meleka ji wir çû işte solaxa. Dema ji vir vegeriya çû solaxa pir kes pêra tune bû rastî. Li wê derê hin kes dîsa topê hev kirin. Yani ew eş beglerî Cibran û êma bûn, ew sêsî çarsit kes li wê derê top bûn. Ev mesele münaqişe kirin. Şeyh Said bi qatê hevlîngê xwe Qasım hate girtin. Di dehê Gulanê 1925 de wan derxistin dadgeha bi navê Serxwebûna Rojhilatê ya Amedê yanî Mahkemeya İstiklalê. Nêzîkî 5 rojan darzandina wan doman. Di 29 Hezranê 1925 de li bajarê Amedê Şeyh Said û 46 hevalên wê li qada deriyê çiyê hatin darvekirin. Li gorî zanyariyan, gora Şeyh Said duşuna hatiye dalqandin de hatiye binaxkirin. Şaradariya bajarê mezin ên Amedê navê Şeyh Said dan qadek û cadeyek.